Em weke Meclisa Xweserî ya Şingalê ev biryara ser van her çar xortê Êzidî hatiye dayîn. Em vê biryarê biryareka siyasî dibihînin. Biryareka ne li cihê xwe de ye. Ji ber duh Xalid bû, ev roj jî çar xortî me Êzidî ye hukmê edamê li ser dane. Yê ev hukmê edamê li ser dayî berpirsiyarê ê mehkemê heke ne DAIŞ ba ev hukmê edamê Li ser çar xortê Êzidî ya Nelda ji ber piştî 2014 ma gunehbar dibihînin. Însanê li ber xwe dayî, însanê şerê DAIŞ kirî, însanê axa Iraqê parastî, ev ro Iraq wanê dibe mehkema û hukmê edamê li ser tînê. Heta roja me ya evro me nediya tu DAIŞî yê qîçêd Êzidiya birîn, yê zilamê Êzidiya kuştîn, yê mal û milkê Êzidiya talan kirî, ê mexberê Êzidiya cemaî heta niha hestê wan li qada, ma nediya hukmê edamê ser yekî DAIŞaniya. Lê hema ev ro hukmê edamê li ser xortê Êzidiya tînê. Heke em li van xortê Êzidiya xweyî dernekeftin, her ro ê xortê li Êzidiya her êkî girtin ê tuh mikaba tilibstoh dekin û yê hukmê edamê li ser înin, dixwazin tola DAIŞ hilînin. Dixwazin Êzidiya mihasebe bikin û DAIŞ bi kêfa xwe li Iraqê re çêvtê. DAIŞ nabihinin li hema xortê li Êzidiya gunehbar dikin û dibihinin. Em weka miletê Êzidî em dijî vê biryarê ne.